وڵاتê Misrê rêneda karwaneke deryayî ya petrolê bigihêje rejîma Sûriye û rejîma Esed hewlên xwe ji bo rêxweşkirinê ji aliyê Misrê vedide. Li gorî ajansina nûçeyan ku welatê Misrê rê li ber gihiştina barina petrolê ku ji Îranê hatine bo benderên Sûriye girtine, Misir li ser retkirin û rêgiriyê rijde. Di kongrekê rojnamavanî de serokê Encûmena Wezîran ya rejîma Esed Imad Xemîs got ku rejîma Esed hewla geleke navbênkariyan bo welatê Misrê re ji bo rêpêdana derbasbûna wan barên petrolê biriya Kanala Suez re kiriye. Lê tanha ew hewl bi ser neketiye. Ev derdora 6 mehane rêveberiya Kanala Suez li Misrê rênedaye tu barên petrolê ku bigihêjin Sûriye. Di meha sibata borî de jî hêzên Amerîkî barhîlgireke Tirkî ku petrola Îranê hildigirt û dixwest xwe bigihîne Sûriye li nêzîkî beravên bajarê Laskiyeyê Sûriye armanc kir û têkber û di encamê de hemû kesên li ser wê barhîlgirê bûn hatin kuştin. Li Sûriye û li gorî nihêniyên beriyan hatine belavkirin, rojane karwanine barhîlgiran petrola Rojavayê Kurdistanê digihîne navçeyên rejîma Esed. Ew yek jî di çarçoveya rêkeftineke girêbestî navbera rejîm û Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD de ku li gorî wê rêkeftinê PYD wêzeviyê petrolê biparêze û di beramber de rejîm hineke pere û desthilatan li wê navçeyê dide PYD.